سووریا یەکگرتی داخوێنێک بەلاف کرد و تێدا دەبێژێ ku di dema hemî welatên cîhanê hewl didin ku jiyanê mirovan ji mirinê biparêzin ji nexweşiya vîrusa korona. Ku li hemî welatên cîhanê belav bûye lêgirtiyên di zîndana Recema Esed ku ji mara wan bêhtir ji 250,000 girtî ji jin û mêr û zarokan heye, bê ku komelgeha navdewletî ti giringî pê bîne ta ku jiyana wan ji metirsiyê biparêze. Sûriya yekirtî daxwaz ji welatên pêşketî kir ku fişarê li ser Recema Esed bikin ta ku girtiyan bi zûtirîn dem da serbest berdin. Di vê rewşê de metirsiya herî mezin li ser girtiyan heye ji ber ku Sûrî bi giştî vê bibe cihê vîrusa korona vê metirsiya li ser deverê û welatiyên hemî cîhanê çê bike. Recema Sûrî ti caran pabendî bi exlaqê niştimanî nekiriye û di dema korona de vê weke demên berê be û dibe ku nexweşiya koronayê bike hece ta ku girtiyan daleqîne. Heman tişt li ser girtiyên ku di zîndanên Qesedê de tê sepandin ku bi dehan hezar girtî di zîndanê Qesedê de hene û di rewşeke xerab re derbas dibin. Her wiha welatiyên Bakurê Sûriyê dibin kontrola Grupa Cephet Nesra di heman rewşa girtiya re derbas dibin. Sûriya yekirtî daxwaz ji komelgeha navdewletî kir ku fişarê li ser Recema Esed û welatê piştevan jê re weke Rûsya û Îranê bike ku derbinderên Sûrî vegine ser mar û milkên xwe bi girentî bê ku Recem Astengî li pêş derbinderên Efrînê û Girêsipiyê û Serêkaniyê û Gûta û Hema û Himsê çê bike. Her wiha Sûriya yekirtî bangeke bi lez ji hemî doktorên Sûrî re û karkirdên dwarê tenduristî yên deverê nedibin kontrola Recema Sûrî de şandin ku bi erkên xwe yên pizîşkî rabin ta ku jiyana derbinderên kampan biparêzin ta ku vîrusa korona dorpêç bikin li gorî tiştê bi dest wan hene. Tevî ku doktorên Recema Sûrî ti xizmet di mawê 9 sala de ji welatiya re pêşkêş nekirine weke niha ku welatiyan ji vîrusa korona naparêzin.